Belê niha jî bi Semsûrê em dewam bikin. Heyama perwerdehiyê qediya û nêzî 17 mîlyon zarok îro derdikevin betlaneyê. Xwendekar ji xeynî dersên zanistê îsal dersa bijarte ya Kurdî jî xwendin li Semsûr, Riha, Diyarbekir û Wanê ji bo dersa Kurdî eleqeyek pir zêde hebû. Hûn bixwazin ka em pêşî binerin zarok di vê heyama xwendinê de zimanê xwe çiqasî pêş dexistine. 2012 2013 da dersa Kurdî jî wek dersa bijarte ket nav müfredatê. Sal qediya dibistanan deriyên xwe girt, me jî xwest ji bo we bişopînin ka vê dersê çiqa sûd da zarokan û me guhdariya mamosteyê wan jî kir. Saleke çawa derbas bû, navê te çi ye, te eva dersa xwe bijart yan dê û bavê te te re gotin, te çi bêjî? Navê min Miraz e, pir xweş derbas bû. Min zimana xwe hik kir, niha li bere gore ez pir pêş de çûm. Hem min xost hem jî an û diya an û bava min xost. Belê. Tu vê dersê de çi hîn bûyî? Mesela berê te çi nizanibû, tu niha hîn bûyî, te çi bêjî? Min alfabe hik kir, ser çarok hik kir, stranan hik kir. Salên pêş de, mesela sala pêşiya me jî tu dixwazî dîsa dersa Kurdî hebe, tu hîn bibî, tu dewam bikî? Erê ez pir dixwazim e. Tê ders barê pirtûka dersê de, pirtûk giran bû yan hêsan bû, tê ji bo kitêba xwe tê çi bêjî? Pirtûka min pir xweş bûn, vaneyan pirtûkayê jî pir xweş bûn, min tiştê gi hik kirim. Tu niha dikarî pirtûkên kitêbên Kurdî bixwînî, yanî rojname, dergî, tiştên din tê çi bêjî? Ez hêdî hêdî dixwînim e. Tu televîzyonê Kurdî jî temaşe dikî? Erê ez dikim e. Kîjana temaşe dikî? TRT şaşa. Peki tu fehm dikî? Erê. Tu xwe bide naskirin, te dersa Kurdî xwe bijart, dê û bavê te te re gotin, tê çi bêjî? Dersa Kurdî pir xweş e, min jî hevalan min jî tişta niha hûn kir, ez niha hêdî hêdî dixwînim. Ku min berê nizanibû dersa Kurdî heye, ku min hûn kir, min min got ez erim dersa Kurdî, dê û bavê min jî pişt dan min. Ez berê ditirsim, siftê ku min şor dikir em dikênin, Tiştekî pir eceb bû, ez niha TRT 6 temaşe dikim. Pirtûkê min xweş e, yek caran ez şaş dibim hela Zazakî vedikim, paşê ez viz dikim hela Kurdî vedikim. Ez dixwazim di Zazakî jî him bikim. Erê ez dixwazim dê û bavê min jî dixwaze salek were ez berdewam bikim. Ez ez çîrokan dixwînim, ez dixwazim di betlaneyê de pirtûkan bixwînim. Tu niha te kîjan pirtûk xwendin, navê wan tu dizanî? Ez dawiya derewan pirtûk başqa jî pir tune ez nizanim. Sala we çawa derbas bû dersa Kurdî de, te ev dersa xwest yan dê û bavê te te re gotin, tê çi bêjî? Pir xweş derbas bû, min jî xwe yê dayik hîn kir, dê bava min got here dersê Kurdî, min jî got ez herim. Wextê ku tu diçî malê tu dê û bavê xwe Kurdî xeber didinin. Alfabe û kir stranan hûn kir, hem jî stranan Kurdî fam dikim. Saleke were ez û sever me polê Kurdî çunkî dersê Kurdî pir rind dike. Erê ez niha hêdî di dixwînim. Belê tu çi dixwînî? Stranan dixwînim. Çîrok dixwînim. Tu televîzyonê Kurdî jî temaşe dikî? Erê. Kîjanê temaşe dikî? TRT 6. Belê em te re spas dikin. We saleke çawa derbas kir vê sepandina ewil ya dersa Kurdî de? Belê. Ez berî tiştê dibêjim hûn xêr hatine bajarê me, serçevan hatine. Sal çawa derbas bû? Sal zû derbas bû. Bi rastî tiştên xaşik, tiştên delal zû derbas dibin. Lê di destpêka perwerdehiyê de me kêmasiyek kişand, çawa kêmasî kişand? Dersa me, waneya me dersek hilbijarî ye. Ji ber ku dersek hilbijarî bû, pir dê û bavan, malbatan ne agahtar bûn. Me, midûrê me, ez me xebat kir, me malbatên xwendekaran ronî kir. Ez di vê mijarê de bi taybetî midûrên dibistana navîn ya Fewzî Çakmak birêz Cebraîl Demir re, Bilgi Anadolu dibistana Bilgi Anadolu'yê Cîhan Can re jî spasiya xwe pêşkeş dikim. Piştî van xebatan polek me çêbî. Pola yekemîn li vira Fewzî Çakmakê çêbû. Pola din jî li dibistana navîn ya Top Îmam Xetîfê çêbû. Niha di vê polê de 15 xwendekarên me hene. Eleqeya me gelek baş e lê niha tiştek wiha heye. Zarok li mal di têkiliyên xwe de pir naaxifin. Me li vê derê astengî kişand ji bo wê. Lê li vira çi hokirin, li vira stran hokirin, li vira nivîs hokirin, li vira çîrok hokirin, helbest ji ber kirin. Bi rastî ez bêjim min bawer nedikir ku xwendekarê me wiha pêş de herin. Nav heft mehan de heşt mehan de pir pêş de çûn. Hin jî hîdî hîdî pêş de derine. Kaşkarında delale Serxesana dünyayê Dünya dünya serxesa Delala min dünyayê Dünya dünya kaça min Hêlîna min deryaya Hêlîn hêlîn hêlîna Dünyaya min dünyaya min. Berê bi rastî gelek dîmenên xweş me bi hev re temaşe kir. Tiştek bala min kişand kurdiya zarokan gelekî gelekî xweş bû. Kurdiya xwerû diaxivîn. Bi rastî pêşî dixwazim mamosteyê wan pîroz bikim ku kurdiyek gelekî xweş hînî zarokan kiriye. Bi stranên xweş jî gotine. Em dîsa di van nûçeyê jî me temaşe kir bi rastî me dît ku Ev perwerdehiya zimanê zikmakî li ser zarokan çiqês fêdeyek mezin fêdeyek mezin dide zarokan û ez bawer dikim ku ev perwerdehî dewam bibe wê zarokên Kurd hemû zimanê xwe bi kurdiyek wiha xwerû biaxivin. Em ê fedîkar derkevin pêşberê û ez dixwazim tiştekî bîr bixim, berfirehiya vê xebera ku niha hat ser ekranê, sibe di saetên êvarê de heft kem pênc deqe di bernameya rojevê de ê ku bixwazin karin temaşe bikin. Tiştekî din me li hat bala min kişand vir de çi heye Semsûr nêzî Rojavayê ye ji ber vê yekê jî bandora Tirkî gelekî li ser Semsûrê hebû. Na ew dîme ji Semsûrê hatin ser ekranê zarok çiqasî xweş dipeyivin. Yanî li deverên din jî em ê bîstek din bigerin em ê niha berê xwe bidin Wanê jî gelo mamosteyên wan çi dibêjin xwendekar li wir çi kirine. Lê belê bi rastî jî ji Semsûrê gelekî hêvîdariya min gelekî zêde bû. Çimkî ez dixwazim piştî bêjim dema ku em nûçeyan tînin ser ekranê zarok diaxivin gelek nêviyê axaftina wan mixabin bi tirkî yê yan jî kelîmeyên biyanî bêjeyên biyanî. Lê belê ev zarok me nerî bi rastî ez me bala xwe da wan gelo wê kelîmeyên tirkî yan jî biyanî bi kar bînin kelîmê biyanî yanî ez dikarim bêjim bi kar jî nanîn hemû bi kurdiya xwerû jî gelekî xweş axivîn. Ji xwe temaşevan nêja ev jî me kêfxweş dike lewra zarok piştî xwendinê êdî bi kurmanciyek resen diaxivin. Bi rastî jî wê kurmanciya wan pêşiya kurmanciya me xijî di rojên pêş de em jî hêvîdar in hêvîxwaz in. Em ê niha jî berê xwe bidin Wanê.